Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin Seyyîd û serwer û rêzan û serokê Muhammed bin aleyhissalatu vesselam. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bin aleyhissalatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirê wî yê godiriya Xwedê tê cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê gulpeyê rêç û şopan bimeşin heta roja qiyametê. Duwazdehê meha Adarê ji sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla li ser banê mizgeftê em vê dersa he dixwînin ji Qur'ana pîroz sûretê Alî Îmran ayet 174 bi feqa Muslim re. A kerem ke. Ev hê jî di behsa herba Uhudê de ku piştî herb je bela bû û serokê muşrika Ebû Sufyan ji mislimanan re gotibû li Bedrê em ê dîsa bigihêne hev. Misliman jî netirsiyan. Misliman li pey wa çûne herba Bedrê, li pey wa heta Bedrê çûn lê ew li soza xwe xweyî de neketin. Ew nehatin, ew reviyan, ew şûnda baz dan. Yanî Misliman pey wa çûn heta Bedrê jî çûn. Piştî ku ji Uhudê derketin, herba Uhudê xilas, wê dî ji hatine malê, hê sîlahê xwe nedanîn, hê westandî, hê tevlî birînê xwe, tevlî westandina xwe, Pêxember aleyhisselatu vesselam got heydê got em derkevin. Got em li pey wa herin, em kevin li pey wa de. Heta Bedrê jî hatin, Bedir navê cihekî ye. Lê belê Ebû Sufyan û ew reviya bûn, baz dabûn. Îdî Xwe Teala behsa wê dike. Dibê fenqelebû Misliman vegeran ji Bedrê bî nî'meti mînellahî. Digel nî'metê Xuda û we fezlin û digel qencî û kerema Xwedê. Yanî ew çûndina wan ne virt û vala bû. Tevlî nî'met û qenciyê vegiran bi selametî û bi kar. Ew malê ku îbare bû di rê de firotin tîcaretek jî pêk kirin. Lem yemseshum sû'un ti kuştin û birîn jî bi ser wa de nehat. Yanî bi selametî vegerane mala xwe û tirsa xwe jî kirine dilê neyar de. Yanî bi mkafira dane fêhmkirin vaya em ji we natirsin. Bêjin ji herbê vedigerin, hê sîlahê xwe nedanîn, hê xwe rehet nekirine, dîsa dikevine pey wa de, êrîşî ser wan dikin. Wettebe'û rizwanallahî û li pey riza Xwedê çûn. Çilo yanî îtaiya wî û Resûlê wî kirin. Ma pêxember ji wan re negot bayî dem derkevin. Gotibû ê ku hatiye herba Uhudê pê bi bila kesî dî mire newê. Yanî ev bi xwe bila were. Ne got bila ev xwe rehet kê nofekî dî şûna wa were. Na. Wallahu zu fazlin azîm. Xwedê Teala xwedî camêrî û xwedî keremeke mezin e. Ê got taet û îbadet jê re bike, rehm û kerema wî zehf e. Înnema zalîkum eşşeytanu ew ê got va gotina ji we re dibêje ew şeytan e. Ew serokê munafiqa ji wan re gotibûn çi? Gotibûn heyda heyra ji wa bitirsin, însan li we kom bûne, yekîtiya xwe çêkirine li hember we wê herbê bikin ji wa bitirsin dernekevin filan. Ha ew ê ku vê gotinê dibêje ew şeytan e. Innema zalikum el-qailu lekum ew ê ku ji we re dibêje însan li we kom bûne filan eş-şeytanu yuxewwifu bikum ewliyauhu bi vênakê Hevalê xwe ditirsênê. Yanî şeytan bi va gotina kê ditirsênê? Ê ku hevalê wî bin. Yanî kafira ditirsênê. Misliman bi va gotina natirsin. Mana wê çi ye? Ê ku bi va gotina netirsê ew misliman e. Ê ku bi va gotina bitirsê ew ne misliman e. Erê. Naxwe gelî mislimanan fela texafûhum ji wan kafira netirsin we xafûnî ji min bitirsin. Çawa yanî ji min bitirsin? Bêemriya min nekin. Di terka emrê min de. Yanî terka emrê min nekin. În kuntum mu'minîne heqqen. Heger bi ra hûn bawermendê heq in, naxwe ji wan netirsin, ji min bitirsin. Û dîsa ya Muhammed we la yehzunke we la yuhzînke. Yehzunke yese. Ha we la yehzunke. Erê. Bila te mehzûn nekin, bila te xemgîn nekin. Kî? Ellezîne yusari'ûne fil kufrî. Ew ê ku di kufrê de xebatê dikin û dilezênin, yanî vana ji xwe re neke kul û derd. Em nikarin ti zirarekê bidine te. Yanî yeqe'ûne fî ew ê ku dikevine kufrê de serî'en bilez. Bi çi? Bi nusretîhî we hum ehlu Mekka ew el-munafîqûn ey la tehtemme li kufrihim. Bi nusretîhî bi yardıma şeytan. Erê balîkariya şeytan got zû dikevine kufrê de ne wilo? Got kî ne? Ew ê got dikevine kufrê de got ehlê Mekkê ne û munafiq in. Yanî ya Muhammed yanî vê kufra wan ji xwe re neke derd. Innehum avana len yezurrullaha şeyen Avana ti zirarekê nikarin bidine Xwedê. Yanî qey gava misliman nebûn, înkara Xweda kirin û bûne kafir qey wê zirarekê bidine Xwedê. Na, ti zirarekê nikarin bidine Xwedê. Ve innema yezurrûne enfusehum Avana zirarê dine xwe yanî zirarê nadine Xwedê. Ve lehum ezabun ezîmun Ji wan re ezabekî mezin heye di ku agirê cehnemê ye. Roja qiyametê ezabekî mezin ji wan re heye. Yanî avanê ku dibine kafir û di kufrê de dilezênin, ji xwe pê ve zirarê nadine kesî dî. Zirar nagihê Xwedê. Yanî gava însanê dinyayê hemî bibine misliman jî ti feyde li Xwedê nabê û gama gava hemû bibine kafir jî dîsa ti zirarê nadine Xwedê. Kar û zerar li wa ye. Ne wilo? Wek em ê niha lo bêjin mînakekê em bidin deqe ne wilo bi serê me bikeve. Ana qistexane hene û ew textor ji xwe re li wê de li qistexaneyê ne a rûniştîne li hêviya nexweşan e ne wilo? Bele. Sibê heta êvarî a rûniştîne. Nexweş her ne cem wan jî û neçine cem wan jî. Meaşê xwe distên nastên? Distên. Distên. Qey gava ku miletê wî bajarî neçe wê qistexanê, neçine textor. Zerar li wa dibe? Na. Yan jî gava herin menfîetek li wa dibe? Na. Herin neçin ti menfîet li wa nebe. Êdî Xuda jî wilo ye. Îhtîyaciya Xwedê Teala bi kesî nîne. Allahu Samed, Xudayî Samed a. Îmanê pê bênin nênin ne feyde li Xwedê dibe ne zerar li Xwedê dibe. Innellezîne işterewul kufre bil îmanî Wayê ku kufr ji xwe re kirîne di bedêla îmanê de yanî îman firotina û kufr ji xwe re kirîna tawanê wilo yanî ji xwe re standina len yezurrullaha ti zirarekê nadine Xwedê bi vê kufra xwe şey'en welehum ezabun elîmun û ezabekî jan ji wa re heye. De êdî Avanê ku înkara Xwedê dikin û bêemriya Xwedê dikin û înkara dînê Xwedê dikin û qanûnê Xwedê qebûl nakin, yanî vanê kafir mesela belkî di dinyayê de tişt newne bela newne serê wa, zû zû tiştek zû bi zû tiştek nayê serê wa. Qey yanî em ê bêjin ev ji qenciya wa ye? Na. Dibê wela yehsebenna, bila zan nekin ellezîne keferû, avayê kafir bila zan nekin kî ku ennema numlî lehum, ev muhleta ku em didine wan, ku em umrê wa dirêj dikin û em ezab ser wa taxîr dikin, em wa didine paş, bila zan nekin kî ku ev xeyrun li enfusihim, ev ji wan re yanî ji qinciya wa ye, ji başiya wa ye. Na. Innema numlî lehum, Muheqeq em muhletê didine wan, liyezdadû îsmen, ji bo ku gunhê wan zêde bibin. Avana hey nayêne îmanê, hey îmanê nayênin. Xwe Teala bi wa dizane ku avana îmanê nayênin. Erê hîdayet heq nekirina, naxwazin ku hîdayet bibin. Êdî Xwe Teala jî muhletê didê wan emrê wan dirêj dike di dinyayê de. Ji bo ku gunhê wan zêde bibin, cezayê wan li axiretê giran bibe. Liyezdadu ismen we lehum ezabun muhînun. Û ezabekî ku wa rezîl bike, wa pîs bike ji wa re heye di axiretê de. Wema kanallahu liyezera elmu'minîna Xwedê Teala terka mu'mina nake. Xwedê Teala dev ji bawermenda naqere. Ala ma entum aleyhî li ser wî tiştê ku hûn e lê ne gelî mu'mina yanî gelî însana ava ku hinek ji we Muxlis in, hinek ne muxlis in, hinek xalî ji bo Xwedê ne, hinek ne ji bo Xwedê ne, hinek bi rastî ehlê îmanê ne, hinek ne rastî ehlê îmanê ne. Êdî ji ber vê yekê Xwe Teala dev ji mumina naqerê kî. Tedî di herba Uhudê de misliman û kafir nav hev dibûn. Yanî ev munafiqê Medînê ê ku bi dev digot em misliman in û di nava xwe de kafir bûn, ew jî bi mislimanan re hatibûn di nav sefa mislimanan de digot em jî ji we ne û bi wa re hatibûne herbê yanî goye wê arî wa bikin. Ava ê rast û ne rast a tevlî hev bûn. Îdî Xwe Teala got ma ji bo vê yekê ez ê dev ji mumînan biqerim. Ji bo ku hûn e tevlî hev in. Ez terka mumînan nakim heta yemîzel xebîse mîne teyîbî heta ku Xwe Teala ê munafiq Yanî ê pîs ji ê qenc heta ku Xwedê wan neveqetênê. Yanî wê Xwe Teala wilo bike di vê herbê de di nav misilmanan de kî munafiq a û kî bi rastî jî bawermend a wê Xwe Teala halo bike ku wan je veqetênê. Çawa wê wan je veqetênê? Bi tekalîf şaqetî. Wê hinek barê zehmet li wan bike, teklîfine zehmet wê li wan bike. El-mubeyinetî lizalika. Yanî mesela wê bê derkevine herbê. Ava ê munafiq û ne munafiq wê dir. Lê got bê hene li mêjê çûndina camiyê hesaniya. Ê musliman û ê ne musliman ê munafiq jî karine hene camiyê. Lê got bê hene herbê. Aydî di vir de ê musliman û ne musliman wê je veqetin. Heta yemîzel xebîsa heta xwe teala je veqetênê ê pîs. Yanî vayê munafiq veqetênê ji ê teyîb, ji ê paqij yanî ê mu'min erê îdî fefeale zalike yewme Uhud îdî di roja Uhudê de mesela herba Uhudê herbeke giran bû. Haydê xwe Teala di vê herbê de ê pîs û ê paqij ji veqetandin. Wa ma kana Allahu liyutli'akum alel geybi û xwe Teala we bi ser geybê ve nadê. Yanî heçî ilmê xeybê ya Xuda tenê pê dizanê. Xwe Teala tiştê xeybê ji we re nabêje. Yanî fete'riful munafiqe min xeyrihî. Yanî Xwe Teala ê munafiq û xeyr munafiq bo nadê fêmkirin. Ha bi va şiklê halo yê bo dê fêmkirin. Mesela beriya halo hê ku ev herb çê nebûbû we nizanîbû kî munafiq e kî ne munafiq e. Avê munafiq jî xwe dikirine klasê mislimana da û xwe bi devê xwe digot misliman in û hal û hereketê wa ê mislimana bû. Tu lê mêzê tê bê qey yekî misliman a. Lê gava êdî ev herb çê bû, a êdî di vê herbê de û yê weke vê herbê de misliman û ne misliman jev veqetehan ê munafiq û ê ne munafiq jev kufş bûn. Wa ma kana Allahu liyutli'akum alel geybi. Xwe Teala we bi ser geybê naxê. Welakin Allaha yectebî we Teala dineqênê min rusûlihî ji nav min rusûlî ji nav Resûlê xwe men yeşâ'u ha ji nav Resûlê xwe ê ku bixwazê di nav wa de hineka wa dielimênê hinek Resûlê xwe dielimênê xeybê feyetteli'u ala xeybihî xeyba xwe ji wa Resûlê xwe re dibêjê kema bêçawa etla'an Nebîye sallallahu aleyhi ve sellem ala hal munafiqîn bêçawa xwe Teala halê munafiqa bi pêxember da fêhmkirin. Got filan kes filan kes avana munafiq in. Yanî pêxemberê me zanibû ka kî munafiq e kî ne munafiq e lê dîsa pêxemberê me dest nedida wan. Heta ku kufra eşkere, xayîntîka eşkere ji wan nedîtibana pêxember wan nedikire der û bare herb nedikir. Naxwe feamînû billahî we rusûlîhî îmanê bi Xuda û Resûlê wî bênin we în tu'mînû eger ku hûn îmanê bênin we tetteqû hûn xwe ji guneha muhafaza bikin felekum ecrun azîmûn ji we re xêreke mezin heye ucreteke mezin heye. Û dîsa wela yehsebenne bila zan nekin ellezîne yebxelûne ew ê ku bexîliyê dikin bîma atahumullahu bexîliyê dikin bi wî tiştê ku Xwedê daye wan min fezlihî ji fezl û kerema xwe ku Xwedê daye wan. Yanî di dana zekatê de bila zan nekin kî evê ku bexîliyê dikin yanî zekatê nadin bila zan nekin kî ku huwa xeyren lehum ev ji wan re baş e. Wela me zekata xwe neda ev jî ji me re ma. Mesela min dabana wê ji destê min derketibane. Min neda ev jî weka min karek kir bila nebe wela min kar kiriye min qenc kiriye. Bel huwa şerrun lehum ev ji wan re ne baş e. Yanî ev bi ku malê zikatê li ba xwe dihêlin û nadin lê dimêne asêl bê em wî jî bila ji me re bê ew dibê qey ji xêra me re ya em ê kar û feydê jê bibînin êdî xwe tane dibê bila nebe wela kar û menfîet tê de heya belkî ev ya ji wa re şer e û ji wa re zirar e. Bel huwe şerrun lehum seyutewweqûne ma bexîlû bihî Ew tişta ku bexîlî pê kirine roja qiyametê bibê kevê stûyê wa dê bê toq wê bikevê stûyê wa de yewmel qiyametê roja qiyametê wê xwe teala wî bikê marek û di stûyê wa de wî yê pê ve bidê ew mar jî wê pê ve bidê yanî mesela Malê zikatê heger yê heywana bê mesela ji 40 pezî pezeka heta 120 pezeka got bû 121 dibê du pez. Yê pera û malê tîcaretê ji çilî yeka. Gava mesela ji milyarekê ji deh milyara bîst 250 milyon e. Ji deh milyara 250 milyon. Ji milyarekê 25 milyon. Ji sed milyarî Ji sed milyarî du milyar û nîv yanî ji çilî yek em ê wila hesêb bikin. Demê wela ji vî sed milyarî ez dew nîva nadim. Ji vî deh milyarî ez 250 nadim. Bila bi 250 jî ji min re bimênê ew ji te re ne xêr e, ew ji te re şer e. Wê vî malê mayî jî bi xwe re herimênê û ji xwe roja qiyametê jî bê mal û kevê stûyê te de. Welillahî mîrasu semawatî wel ardî û ji xwe mîrasa asîmana û erdê ji Xwedê re ye. Yanî gelê însan hûn ê bimirin û ev erd û azman wê ji kê re mênin dîsa ê mal û milkê Xwedê ye. Wê Xwedê Teala bibe warisê erd û asîmana. Piştî ku ehlê wê yanî însan mirin erd û azman wê ji kê re mênin dîsa milkê Xwedê ne wê ji Xwedê re mênin. Wallahu bîma te'melûne xebîrûn Xwe Teala bi tiştê ku hûn dikin heya wî jê heya naxwe wê cezayê we bidê we. Feyucazîkum bîhî yê we pê ceza bikê. Wa axiru dawana enîlhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.